Navê te çi? Navim Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Çileyê paşîn. Çileyê paşîn yani meha yekemîn. Sıbat yani meha duyemîn. Adar yani meha siyemîn. Nisan yani meha çaremîn. Gulan yani meha pencemîn. Haziran yani meha şeşemîn. Tirmeh yani meha heftemîn. Tebah yani meha heştemîn. İlon yani meha nehemîn. Çirya peşin yani meha dehemîn. Çirya paşin yani meha yazdemîn. Çileyê peşin yani meha dozdemîn yani meha dawî. Em ê îroj navê mehan fêr bibin. Mehan. Erê. Belê. We behs kir me dît. Lê niha kam dubare bikin. Belê. Meha yekem di salnameya Kurdî de yan jî di teqwîma Kurdî de çi ye? Çiye? Çi? Çileyê paşin e. Çileya paşîn. Çileya paşin. Erê Kurdan ser nêrûmêtiya van peyvan li hevdû nekiriye. Lê em ê wiha bikarbînin. Meha duyem çi ye? Sibat. Sıbat. Meha sêyem? Adar. Adar. Meha Yani Newrozê. Meha Newrozê ne wiha? Erê. Meha çaran? Nisan. Nisan. Meha pêncan? Gulan. Meha Gulan e. Meha şeşan? Haziran. Meha heftan? Cotme. Na. Tirmeh. Tirme. Meha heştan? Tebah. Tebah. Meha nehan? İlon. İlon. Meha dehan? Çileya peşin. Na. Çiraya peşin. Na. Peşin. Çiye mamosta? Çiriya peşin. Ha. Çiraya. Çiriya peşin. Çiriya peşin. Hat biramın rel nava hebu le kubu ev naya biramın. Çiye peşin? Çiriya peşin. Çiriya peşin. Çiriya peşin. Meha yazdan? Çiriya paşin. Çiriya peşin. Çiriya Jibek a peşine be a paşin. peşin jî. E. Le meha duwazdan çiye? Çi bu? Çiliya peşin. Çileya Çileya peşin. Çileya peşin. Yani edi zivistane. Zemperiye. mamosta çileyan çileyi. Çileya. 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 Ha, çileya.
Hin kesan heta niha gelek caran ew wek navê nêr jî bikaranîye. Kurdan li ser li hevdû nekiriye. Her du jî tên bikaranîn. Wek gelek Her duyan tiştan. de jî serbest in. Lê navê mehan gelek in. Bi dusê awayan tên bikaranîn. Tin gotin. Lêbelê di gramerên herî kevn de jî yên ku çûne nava Kurdan ji wan pirsîne jî navê van mehan nivîsandine. Ji ber wê em dizanin ku Kurdan navê mehan ji berê de wiha danîne. We fehm kir? Evet. Çileği paşin. Çileği paşin yani meha yekemin. Sıbat. Sıbat yani meha duyemin. Adar. Adar yani meha siyemin. Nisan. Nisan yani meha çaremin. Gulan. Gulan yani meha pencemin. Haziran. Haziran yani meha şeşemin. Tirmeh. Tirmeh yani meha heftemin. Tebah. Tebah yani meha heştemin. İlon. İlon yani meha nehemin. Çirya peşin. Çirya peşin yani meha dehemin. Çirya paşin yani meha yazdemin. Çilleyi peşin. Çilleyi peşin yani meha dozdemin. Yani meha davi. Rojbaş azad. Xêr e? Ha bawer tu iyi. Erê disa kareta ye. Erê karê min heye. Kareta ji qe xelas nabe. Kare ji nan e. Em îro mehê salê fêr dibin. Erê min dît ew çi ye çilê paşine pêşine. Tu nizanî? Nizanim. Çileyê pêşîn, çileyê paşîn. Kuru çi çilê pêşine paşine mîna herkesî. Ne tevê hemî dinyayê dibên Oktember, September, Desember, November. Ti Bawer. em jî azad bin, em jî wek xelkê azad, ne tevê azad. Em jî bêjin Oktember, September. Çima ew çilayê pêşine, paşine. Karê xelkê dikî. Bawer. Na. Her milletek li gor xwe wekû xwe navê mehê xwe danîne. Em jî wekû milletekî divê em jî wekû xwe nava navê mehên xwe bi zimanê xwe danin. Ne rast e? Tamam, jiyan bi Kurdî baş e. Kurdî biaftin lê. Çima van navê. Herkes fehm dike demek tu bêjî November, Desember ew çilayê paşin, pêşin ew çi ye? Kes fehm neke em jî pir zortir e. Ne pir zor tere divê tu bizanî dîsa. Baş e tu wan nizanî. Ka ji min re bêje rojê salê rojê heftiyê çi ne? Wana zanim, Ha, tu dizanî de bêje. Tu sem, sêşem, çarşem, pençem, in, şemî, Belê. yekem. Ew herkes zane. Wekû tu bêjî mesela Sunday, Monday, ecî dikarim wisa bêjim bi İngilîzî. Bes bi Kurdî bizane. Kurdî. Yerî Ji min re bêje. Keva dibêjin navê me ha? navê meha mesela çileyê paşîn. Çilayê paşin. Paşîn. Yani? Ha yani meha January. E baş e. Yê dudiya kîjane? Meha didiya ştera bêjim dîsa. Ha. Bi Kurdî Sıbat
بإنجليزي فبراير Ev de de. نوى Eri. Eri. Ya o İngilizin ne lazım ecimra? Kurdi bejena. اي اري ها Ha. مها سي آدار Meha Nevrozi. اري ها ها Başe. مها نوروز ناوی چیه آداره آدار. باشه مها چرا ناوی چیه نیسان Nisan. نیسان Başe. مها پنج ناوی چیه باور Gulan. گلان Yani meha gulane. یعنی گل یعنی گل دردکوین گل دبشکوین گل مها گلانه تزانی لکردستان گل پرن ولات کردان گل پرن Velatı me hoş. خوشه لی تو نزانی ناو مها دیسا نزانی حزیران یعنی مها Şeşemine. ششمینه راسته He. تزانی باشه مها هفتمین ناوی چیه باور Tirmeh. ها دیرمه باشه مها هشتمین تباخ Eri. تباخ Meha havina paşine. هاوینه گرمه Beli. بله مها نهان ناوی چیه İlone. ایلونه مها دهان ناوی چریا پیشین Çirya peşin. Beli. Eri. چریا پیشین Matuzani. hı Rojbunamın. hı Meha çirya peşin daye. gerek de bizani demek Eri. madem ku tilve mehe lidayik buyid be bizani navi bu kurdi çiye ne o Çirya sabah peşin. ha çirya پیشین Çirya peşin. چریا پاشین یعنی مها چنده چریا پاشین کبیجه Yazda ye. ها یازده باشه Bravo Cumhur'a. ها اری مها داوی ناوی چیه باور مها داوی Çileye peşin. چلیه پیشین Çileyi peşin. یعنی جی به انگلیزی آته دیسمبر En baş dağımdaki mehek dintü ne? نا باور بس تو دکاری یکی با خود در بخیانی تو بخوازی Yani hemu dozlane. همو دوزدنه بله Tamam. باشه Ver efendim. مانه کردی زبونامه مانه